ئەوکاتەتان باش بینەرانی ئازیزی کوردستان 24 لە هەرکوێیەکەن سڵاوی خوای گەورەتان لێبێت خۆشحاڵم لە بەرنامەیەکی نوێی هاوڕێی تەمەن پێتان شاد بم بەرنامەی ئەو شەومان جیاوازە کە لە خزمەت پۆڵە قارەمانێکی و دەستە پێشمەرگەیەکی دێرینین. پێشمەرگە خۆی فریادڕەسی نەتەوەیەک بوو، ئەم قارەمانانەی ئەو شۆ لێرە حزوریان هەیە خەمخۆر و چارەخواز و فریاگوزاری هێزی پێشمەرگە بوون. خۆشحاڵم ئەمشەو بە میوانداریکردنی دەستەیەک لە برینپێچ و تیمارکار و زامبەستەرانی شۆڕشی ئەیلوول و گوڵان لە لقی سنووری لقی یەک، ئەو قارەمانانەی کە بە هانای هێزی پێشمەرگە دەهاتن. بەخێرهاتنی میوانانەکانم دەکەم، هەریەکە لە سوبحی عوبەیدوڵڵا ڕەشاڤایی، بەخێر بێ کاک سوبحی. محەممەد حەسەن بۆتی، بەخێرهاتی کاک محەممەد. کاک خالید هێرۆ مزیری، بەخێر بێن. بەخێر بێن مام. ئەو کتێبە کاک سوبحی ئی بەڕێزتە، نۆژدارێن چییە؟ من کاتی کە ئەو کتێبەم خوێندەوە زۆر جوان بوو شتەکانی، یعنی لەوانەیە نەوەی نوێ ئەو ئەوێنی ئێستا گەنجی ئێستا باوەڕ نەکەن کە بەڕێزتان لە ژێر گرمەگرمی تۆپ و بۆمباباران و تیارەی لە پەنابەردەک لە ساباتی دارەک نەشتەرگەریتان کردیە و کاری واتان کردیە کە بە معجزە دەچی بە پەرجۆ. تەواو قسەکەم کاکە؟ فەرموو کاک سوبحی. کاتی کە یەکەم جار چوون شۆڕشی ئەیلول ئەنگۆ ژمارەتان چەند کەس بوو؟ کەم بوو ژمارەتان وەنیە؟ تەبعەن شۆڕشە ئەیلونێ li gunda dest pê kir, ne çiya de, ne li bajareke gunda dest pê kir. Kertê saxlemiyê gelek gelekî kêm bî. Sala 61ê heta gehişte 62yê hîç birînpêçek, hîç nûjdarek nav şoreşê nebî. Şoreş çiya bî û ya hatin û çû bî serpêya nebî, heta şoreşê xwe sala heşt not û 62yê xwe serpêya girtê, hindey bingehê serpê çêkirin sinûyê leqayek. Piştengî pê çar pênc şeş doxtorê birayên me yên mesîhî ku ew eyd paşmayê lêwî xilas bî, ew hatin gehişne şoreşê, gehişne şoreşê jî herekê dana hêzekê tewzî kirin sewan hêza ku bingehê şoreşê danan piştingî hêdî hêdî nû hinde hekîm hebîn, me digotî hekîm ya şarezayê derman û filana gehişnê îstîfade lê da kirin, piştingî hinde çend kesekî dî li nav hikûmetê hatin îltihaq bi şoreşê kir, geşnê heta bî 62, 63 mecmueka baş û wan doktorên me birayên me yên mesîhî kom bîn, ew jî birayên me yên Dewretan kir kak Subhî, dewre û tiştî watan kir dewreyî seretayî? Her miqerekê, her hêzekê çend kesek hebîn, çend nûjdarek hebîn, kêm bîn heta kengî 66ê. Heta 66ê Pêşmerge befre bî, menteqe befre bî, menteqa gelê hate rizgarkirin teqrîben û xelk gelê şoreşê kom bî. Wê gavê qiyada şoreşê jê çavdêriya Barzaniyê Nemir rabî dewrekî vekir ku em dewreka bidîn pêşî vekir ku da pitir lê bêne zêdekirin tewzekin ser hêz û bingehê pêşmerge. کاک محەممەد ئێستا ئەوی ئەمە زانیت زانیمان 183 لە شۆڕشی ئەیلوول و گوڵان 183 نوژدار هەبووە، لەوانە دوازدەیان ئافرەت بووینە، چار بەهەشت. ئەوە چۆن بوو؟ یعنی ئەوانیش لەگەڵ هێزەکان بوون یان لە پشتەوە بوون؟ زۆر سپاس بۆ قەناتە 24، بڕاستی قەناتەکە پرۆفیشناڵە. برقیە سەرۆکێ me ڕۆحی و نەتەوی بارزانیە نەمر دەمێ برقیە ڤرێ کردی بۆ هەمی جیها مدوێت ئیشارەتێکی vê بدەم ku çend ê herêz bû li ser xwendinê û qutابiyê herêz bû. من برقیە خوند. برقیە دا ev feqera ez dibînim tê de bû wextê serokê me dibêjit Barzaniye Nemir gotî ew qutabiyê bitirsît ji xwe bila neşte xwarê bihêt îltîhaqê biket. Bes hindî ew qutabî hemê hebin ew ê ji xwe netirsin bila biçine ser xwendina xwe nehên. Ewî diviya bû paşa rojê ew qutabî bine tiştê dîtir û ez êk ji wan im. Ez çûme xwarê careka dî ez hatime ve bûme doxtorê şoreşa گوڵانی vê nexlê. دەچینە کاک عومەری. کاک عومەر، بەڕێزت هەندێک یادەوەریم لەو باسکە لەو بینەی مەثەلەن ئەو یادەوەریە سەخت و ناخۆشەکان، چونکە کەرستەکان سەتایی بوو، یعنی هەر مقەس و برین و شتی وەها بوو، مەسەن برینە بوو زۆر قوڵ بوو، برینە بوو زەخمی برین، سرنج هەبوو دەبا بیکوڵێنی شوشە بوو. ئەز بچووکترین پێشمەرگە بووم شۆڕشە گوڵانێ دام. تەمەنت چەند بوو کاک عومەر؟ 15 ساڵ. ماشاءالله. أول مقر ما فكري المنطقة قشيرية قلنا منطقة بيرومان. أول مسؤول بمهاتي بويا مسؤول ما سليم صوراني بو. رحمة بيجي هو نامق. Gel Ebû Enterî, gel Kerîm Şingarî. Me qerekî biçkole vekir. Me fazîzit biçîk me hinartine xwarê. Ez ê şoy biçîk bûm ez nehinartim. Ez sêra min meqrî. Sêra min meqrî dewrêt birîn pêçê bom vekirin û gote min vê tu biya birîn pêç. Min gotê min nevê bime birîn pêç. Ez vê gel birayê xwe. Ne dizanî birîn pêçî. Ne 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 min çi nedizanî. Xutabî bû waniya? Belê belê. Birayê min mesûl bû Mistefa Mizûrî. Min diviya ez gelî bêm got ne tu naçî. Ez bûm malê. Heta berfire bû pişekî em hatine Komateyê. Du menteqeyê hebû digotine Komate. Komate. Mayne li Komate heta sala 83. Meztirîn şer ku me kirî tu wextê xwe de Komate berî em çûne kongrê nehê sala 1979 25 5 1979 xareka teyara hatine me û jêşekî berfireh Teqedim kira mintiqa Leqiyêk sê şev û sê roja bû şer. Em teqrîben nêzîkî 50 pêşmergayê Bes berêzî ji nojdar bûyî ta etû berêz Ez tunê birîn pêş bûm lêrê. Birîn pêş bûm. Çend birîndar hat lew şerî çend şehîd man? Me yek şehîd jî neda, yek birîndar jî me da. Ewa kuştin da. Taban xelkê mintiqê tewara me hatin. Em kêm bûn. Milazim Elî li wê rexî tewara me hat. Mintiqa Qeşûrê di vê rexî tewara me hatin. Goyî di vê rexî tewara me hatin. Xwestin sê şev û sê roja bû şer, sê teyara me êxistin. Nêzîkî 500 esker me kuşt. Şevê me Kerîm Şingarî gote me divêt em meqerî berdin. Çek me nema, fişek me nema. Em berdin biçin çine axa Tirkî. Em derbas bûn çûn bi axa Tirkî. Hikûmeta Iraqê jî şikest, ew jî seheb bûn. Yekem birîndar hate kinit li bîr te, yekem birîndarî pêşmergeka îlac dikirbî? Yekem birîndarî hate dev me navî Lezgîn bû. Belê. Lezgîn ê Asîhî bû. Elxamek rakiribû ev hestî wî şikestibû. Maşallah. Hingî Doktor Rizgar jî hatibû irtîhaq kiribû. Belê. Doktorekî beytarî bû ma hatibû Doktor Rizgar nav û deng bû. Ew jî hat taban ewî gele dewre da. Min gele îstîfade ji wî jî kir dewî me min nekir. Dûrî tane bo yên Ne ne me me girê da. Me lixavek bû çêkir û ev hestî wî me girê da. Girê da. Di xilalê 25 rojê de ev e çêbû. Ev e yekemîn birîndar bû yê xeter me çareser kirî. کاک سوبحی، قورسترین بریندار کە هاتبیتە کنت چێ بوو ئەگەر لە بیرت بی؟ قورسترین بریندارê me an girantirîn birîndarê me yê Şoreşa Gulanê navê Kak Mûsa Mihemed Reşîd xelkê gundê Duta Zabî devera Nêrwe. Kak Mûsa gelê birîndar bî, birîndar bî saçmay ke hat ya top ya elgamê arpêç arpêç havête ser derga baregayê miqere saçmay hat kevte ser ha birbira piştê. Mambeyna Gundê Kara û Mambeyna Siyan û Ergina ew cê şer lê çêbî ew cê eslê û ew bingehê yê tenduristî lê teqrîben 4 saet 5 saeta pî heye. Ev birîndare birîndar bî û bi qursî birîndar bî hîç ew dî nebîn, pizîşk nebîn, nûjdar nebîn derman kirin. Wê rê pêşmerge îna jî deynin dê ne heta şare dê şare şevê xwe kemînê dan heta şare derbas kir roja duyê roja siyê şinî gehişte devmil gundê kare. Xînî li ber nederoşt? Belê xîn jî te ta birê çe saçmayê kevt ke ser rahaspî yani xetera ye rahaspî ya birbira piştê gelê xetera. Îna devmil gundê kare. Îna wê rê Niyet ew e bene boregayê leqaeyê ku misteşfa me ya reîsiyê li wêrê li Komateyê. Ew jê nike Doktor Xal behs kire. Komate jî gelekî dûr e dikevite mintiqa Zaxo. Yanî dê sê rojê dijî çin heta digihene wêrê. Ew sê roje piya îna. Ew birîndarê wesayêne sax bê derman bê ewê dî û ser piştayê sirê îna dev min miqerê kara babê û Mihemed Reşîd hata dev min. Dît kurê û roj bi rojê xeter e. Xeter te dê têde vesiya çora derman nekirin. Hat cemaet hemid hazir bîn. Gotî mixavê te nav mala Xwedê û nav mala şehîda û nav miqerê be pêt miqerê te û be pêt te. Heker tu bişê ewa te pê çêd bît tu bû kok mîsa bike kurê min mîsa bike. Em nabêne koma te. Heta dibêne wêrê van sê rojê digeyne wêrê ew dimirît. Dimirît. Namînît. Bêje bila hel hêre bimirît dev me bimirît em çêtir hez dikin. Ko te çi pê çê bît ew te pê çê bî tu bû bike em dê memnûn bîn. Me bire gundekî hey gundê bin gundê Dutazo awarê don wêrê bîn çend malay me dana nav malekî bû texte çêkê do nav wêrê me gotî em ew pê çê bî çeyîn pa het û yê dijî têw bene Îranê Îranê ji sala 92 gelê berfê ket bû hudûd hat bû girtin neşiyan em neşin firêkê Îranê. Min got em dê derman ke heta biharê heta çê dibîte ve wextê biharê ve heke mir tewekul ala Allah Xwedê lê razî bît. Heke nemir em lê Xwedê nekir eku rêve bî bi xwe bene mekteb siyasî Îranê. Em wan nedwêrê. Heyvekê bi vi rengê hosta min derman kir her û mambeyna gundê kare. Gundê du toza gundê du toza ew ê ew nesaxlê kak Mîsa du tozayî teqrîben saetekê piyo dîre belkî ji me zanin. Her roj saeteke çûm ew ê lê me ew derman dikir toma min qere. Çima re dikir dihat? Du heyva ev pêşmergê xwe wasa derman kir heta heyva sê. Yani bew şêweyê ango îlacê. Bi rengê me îdare diyar kir serê heyva sê mamosta. Ew pêşmergê me reyve bû mirovê duwan pişta yê serê kir bire Îranê. Bire Îranê mekteb siyasî. Bire mekteb siyasî resen fire kire Tehranê. Fire kire Tehranê şe'b û kêşan gotê îlaca vêre jî nîne yê di xeterê de saçmê ew dîlekê zext li bir bira piştekê fire kire Danîmark. Fire kire Danîmark wêrê emelî kir teqrîben 35 sedê wesê hate xwarê devê û piçekê şelalî bî û çavê di piçekê ewî dî bî weko dî baş bî elhemdulillah vê gavê jî endamê lijna leqa Danîmarkê mesûlê lijne duêrê spas bi Xwedê. Dest xweş. Kak Mihemed لە شەڕی چیای گارۆکی لە نێزیک سەرسەنگ بەڕێزت نۆ پێشمەرگە شەهیدە بۆ نۆ تیمار کرد ئەوم لۆ باسکە. چار شەهید بوون نه بریندار بوون. ئەو بریندارانەتان کو تیمار کرد کاک محمد؟ بەلێ مە تیمار کردن هەلوێدێکی هەر جهدا هەمەی مە تیمار کردن دری نەزیفەوە ڕاوەستاند و مە بدەوارە ڤرێت کنە سپیندارێ. سپیندارێ. کاک کاک محمد ئەدی ئەگەر عەسکەریش بریندار با چاکتان دەکردەوە؟ ئەرێ ئەرێ ئەو ژی منێت ئەو بریندارت عەسکەری ژی منێت دەرمان کرێن. بالضبط ئەوانیشتان دەبردە خەتەی پشتەوە مەسەلەن ئەوانیش حتا ئەخسیرن حتا دات بینە جهەکەی حتا بەردان کۆدی چلێکە. پێشمەرگە هەبوو پاش برینداری بلێ ئەمش دەمەوێ بچمەوە شەڕ جارەکی دی زوو برینم چاکە. ئەو بریندار ئێک شوە بریندار ناوێ عەلی بوو ئەوێت بێژمەتە نە شوە بریندارە سێ بریندار شوە سڤک بوون بەش شەش گەلەک شەش باش بریندار بوون. ئێک شوە ناوێ عەلی بوو عەلی بەربیری بوو ئەوی گوتە من بەس دوێ تبلا من چێکە هەمی بلێتی هەمی شکاند بوون لە شێوی ئا گوت بوو من چێکە دا ئەس پاشی دەست لە پەلاپیت دا تولێت شەهید و وێدوان جێ دەست خۆش کامەر ئێستا ئەمە ئەو ئەو شتانەمان باش کرد ئێوە کە مەسەلەن وەکو هێزی پشتیوانی و هێزی بلین تەندروستی بوون جار و بە تووشی شەڕ بن ئێوەش مەسەلەن شەڕەکە ئەوەندە سەخت بی ئێوەش بەشدار بن. بەێ گەلە جۆران گەل لەقێ دەرکەتینن جۆلاتت مەزن بۆ داستانت مەزن وەکی ساڵا 1980 ئەم جەولەک دەرکەتین گەل دکتۆر جەرگیسی بۆ مەنتەقا بەرواری ژێریە چەند ڕبیعەک و گەل فەوجێکی لێرە هاتن ستاندن ناوی داستانە شکەفتێ بوو. شکەفتێ. شکەفتێ. خلال چەند ساعتێک دا ئەو منطقە هەمی هاتە پاقژ کرین گەل مەقەر سری گەل چەند ئێوەش لەگەر لەگەر بەلێ بەلێ ئەم گەل بوون ئەم گەل بوون بەس چ ئەم خەلفی بوونە یعنی بەلێ یعنی ئەم هجومی بوونە جار وە بۆ مەسەلەن هێرشەکە ئەوەندە توند بی ئێوەش شتەکانتان دانێن بە شەڕ بێن. ئەم ژی کەتینە ناودا گەلە جارە گەلە جارە احتمال هەڤالت مە بریندار ببوونە. بەلێ. مدوێت ئەس ئشارەتێکی بدەمە بریندارێکی مە کو خلال وی شورەشە گولانێ خرێ دا مە بریندارێ توێکی وی مەزن مە نەدیتنە. فەرموو. ساڵ 1982 عملیات کات کردن منطقه بەرواری ژوریا چای گامنێر کی بێژنێ مەفرەزا منظمە صادق سندی بوو پێشمەرگێکی مە بناوێ اسماعیل پش و طلقەی فراوی کەتبوو لە عملیات پشتی عربی خستاندی طلقە فێکرد بریندار بوو محتاجی عملیاتێ بوو عملیات کبرا ببینن بوومە ئینۆ گوندێ بێشیلێ ئەم مەقەڕی کوماتەی بوون جواب دامە گو پێشمەرگێکی خەتەر هەیە دێت بگەنێ ئەز و دکتۆر ڕزگار و هەواڵێکی مە ڕەحمەتی جەعفەر ئەو ئەمرێ خودی کرد ئەمە هاتینە ساکە برینداری طلقە فێکەتی و پیسەتی ژیر دەرچەویتە بە محتاجی عملیاتەکە مەزنە ئەبێ عملیاتی طبعا عملیاتی مەزن دبێتە جایکی حساس هەبیت جایکی گرتی هەبیت جایکی فاقش هەبیت تا ئەدەوات جراحی هەبن تا بەنج و خوین و بەنج هەبن ما ئەف تشتە خرنینە پشتێک مەنینە مە بەنج مەوضعی هەی دکتۆری ما دکتۆر بەیطەریە دکتۆر ڕزگار ئەز و کەمال و جەعفەر ژی ئەم مضمدین البەردەستی وی وەختی لە دکتۆر باقی هات التحاق کرد باقی مای ما گوتی باشە بە خودت توی اینا دا تو هاریکاری ما پی هات برای خود گوت هەر صدفە هات هەروەها بله بله گوت ئەوە نشوری ئەوە نشوری ما نشم شوری بکەم خطرە عملیات کبرى والحاصل چوو ئەم مجبور بوون سەی ساڵح ڕەحمەتی و من ڕەمەزان ئەو هەمی لێرێ مە جوابا خێزانەوەی هێنارد خۆت بوومە مە گوتە ئەڤە دێ مریت ئەم دێ تەجروبەکی سەرکەین هەوڵی خۆمان دەدەین. بەلێ بەس بوومە تەوقیعێکی بکەن ئەگەر مر خودێ ژێ ڕازی بیت ئەگەر ئەم ناجح بووژی الحمدلله والحاصل ما چ تشتێکی نینە من گوتەدا بە بەنج مەوضعی مە هەی ئەدەوات تعقیم ما نینن ئەم چوومە تشت مەشروب کڕی بەلێ. Ma tiştê xwe pê teqîb. Belê kuhûl. Me dest xwe pê teqîb kirin û me zikî wî vekir. Zikî wî vekir Doktor Rizgarî. Rîvîkê tu înane der. Ew hemî me kunê tu dirîn. Me birî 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 wî dî bî me yexsine yek dirîn. Zikî wî me çêkir. Sêran me nebû bideynê. Me pirteqal givaşte devî. Saetêkê şevê ez hişyar kirim gotim doktor min gotê belê got ez dibêjim birî emeliyata min saqite. Pîsatê taban hişyar e em emelî kin jî hişyar e. Mewzuiye benzer. Mewzuiye. Min seh kirê pîsatiya jê derkir feelen pîçaka pîsatiya jê. Ez çûm min doktor hişyar kir lijna mehellî nivistî bû ez li def nesaxî bûm. Min gotê hal û qezî İsmaîlî ev e navê İsmaîl Pişo ye. Hala mintaqa du xirt zanît ka kî ye. Hat seh kirê got çi nîne got kuneka mayî. Kilîse pambî bike tê de çilê lay. Welhasil çil roja ez ma me defî me derman kir çê bû sax bû ew kun her ma ma wasa me henarte Sûriye. Sûriye lijne ser rûnişte got eve kê tu tu emelî kirî hosa û vî rengî vê xitoratê vê ew Lew cê lew wezayê. Belê gotê wallahi doktorekî baytarî. Nûjdar û. He doktorekî baytarî sê min da min da. Got xwedê eke evel vêrê van mastrîn xela da deyne va. Got eva cur'eta va kirî kesê nekiriye. Eva meztirîn birîndar bû xîlalê şoreşa Gulanê Xirê de ku me dîtî. Dest xweş. Axîr qiset li ser ew wezayê. Êwe nimûnekî zor ciwanî şoreş bûyîne. Hezim lê axîr qise li berêzit bîstim li ser ew îş û hewle û ew kitêbe ciwanê ke kirdîtit. Bi kurtî û bi puxtî. Wekî birîndar û ew. Belê belê. Mamosta dê kurtê ku dî ser birîndarekî dî me îşaretê bû canê pê de. Roja 21 heyva 10 sala 1982 Pêşmergê li jina Akire û Şêxan hatin Rebîekê li serê gundê Bakunman kevîte menteqa Akirê. Hatin dê wê Rebî îstîne, wê Rebî îsaca pêşmerge dikir û ya muwatina dikir xelkê wê menteqê. Icê pêşmerge jî viya li jina mehellî Akire û Şêxan viya ew ê wê Rebîê raken û da piçekê mecalê pêşmerge û xelkê menteqê deverê rizgarî kirî xweş bît. Hatin ew pêşmerge çûne wê Rebîê şevê cihê xwe dirist kirin rojê. Hêrişiyan kirin. Belê şevê jî gel mexreb hêreş kirî. Hêreş kirî kerema Xwedê çekê pîroz bî hezar car elhamdulillah. Rebîa xwe hem standin. Sê bi qer sê bî hem standin û kes neyê. Ya kuştin çendê lê kuştin û mecmuaka baş. Hundê jî du sêkê birîndar kirin ji wan neşên birevin. Yê dijî revîn. Ey neqil helatin revîn derbas bîn. Pêşmerge çûn sîleh û tiştê wan îno. Wê rê tenê pêşmergekî me birîndar bî. Pêşmergê birîndar bî navê Nezîr Mihemed Berçayî xelkê gundê Berçî devera Nihêlê. Tivengeyê pişta navka ke vir rexê tanişta çepê di rexê dî kire derê. Li kemerî de. Belê kire derê û muwasa. Bo dîsa me got wê fetreyê nûjdar di wê rê kêm bîn yê gel mefrezan. Di wê rê jî ew ew birîndar kak Nezîr Berçayî her dîsa pêşmerga le piştê û dora basa seyê îna devmil gundê kare me got manbeyna menteqa Zêbarê gundê Bakulman û manbeyna miqerê eslê li gundê kare dîsa me got 4-5 saet Pitene ne ala pitene jî piya heta mirov diyayî. Ne 5 saet 6 saeta jî mirov piya heta diyayî. Ew nesaxê wesa xwîn û tê da û tê te xwarê û rêvîkê ew dî dî tanişta hemiyê kom bî feqîre wê xeteriyê da bi wê ew diyê ve bi wê xwînê ve se pişta îstirê kurtanê îstirê jî xirbî xwîn heta îna devmel gundê berşe îna wêrê hatin gotem ez gundê me got ez bargayê rêxirawa me ya Şehîd Ebdurehman Hemdî li gundê kare Meqerêm yê bingehê tenduristî hebîn de derman û seydeliya me hebîrê. Min de tişt bû înan hane dîmira xelkê gunde ez hatim. Xwe darê du saet û çolêkeka ez hatim heta geşma gunde em dûr bîn. Heta ew wêrê îna menteqa zêbar ya îna gundê Berçe ez jî li menteqa nêrwa geşma gundê Berçe pey ve. Ew geşte tu etu geşte. Belê em geştine wêrê me berê xwe ke birîna wê kerema Xwedê Xwedê herî koren ke dîsa Me mecmua me heval firekê na Duhokê û me hinde derman û Derman hîna. gel dermanên me me nivîsîn ew derman înan ez 14 roja me ser û birîndar me me der roja 15 kerema Xwedê birîna û çê bî ve ez jî bi selametê hatim û û vê gavê jî baştirîn kadrê me ye li Duhokê û yê Dest dest destan xweş bî. Kak Mihemed wabzam salê 1987 baregay liq yek li Zêweşkan bû kîmyawîtan lê dira. Çend teyarêt dijminî hatin. Di ser me re borîn, qumbelê xwe havêtin, havêtine baregayê leqa êk zêweşkan. Me întizar kir ku bere xwe deynê ka çil baregayê me hatin, evê serê çiyay ka pêşmergê me çil hat. Elhamdulillah çi zerer li me nekir wekû pêşmerge. Belê meqerê Hizba Şûî çend qumbel nav ketin yê kîmyawî. Mesûlê îsnada me gazî min kir gote min doxtor gehne meqerê Hizba Şûî îbade bûn hemî ewê dî kirin. Em cî neşên biçîn me gote mesûlê xwe yê baregayê leqayêk me gote hal û qeziyet Şûî ya eve ne em biçîn an ne gotî eve kîmyawî ye hîn hurr in. Ekser min gote hevalê xwe hûn da biçîn. Xwebexş. Ekser xwebexş. Me destê xwe me tişt hazir kiribûn di wextê de. Me destê xwe. Zanîtan kîmyawî. Belê belê berê hingî me muhazirat dan. Min muhazirat kîmyawî dan dê kîmyawî çêbît. Me destê xwe lê da û em ekser çûyne tana wan. Kak Muhammed dema min kitan bestibû? Qîna û ştiwa? Na na me nebest. Min hebû qîna min hebû. Bes min bi tenê hebû. Min bi tenê nekirê. Min got ez bi tenê bikim tiştekî neyê ciwan e. Ez hema digel hemiya çûn em hemî heval pêk ve çûyn. Min got hin davşîn. Em çûyne tanê beşel wê dirkênî ne ji doxtorê zêdetir doxtorek hebû bi navê wê Deyka Hindirînî ew jî Kurd bû. Li wêrê çawa ez dîtim gelek keyfa wê hat. Got were bigehe min ez nizadê çi kem. Êkê li vêrê diket hewarê kê li wêre. Muhîm em geştîne me îlaca hemiya kir. Ku tan îlac kir kak Mihemed? Me şirinqet atropîn bû danan da ew îfrazat neyên. Piştî hingî çavê tu me piştî hingî birîndar bûn hema birîndar bûn yê şeziya. Saçma. Belê belê gelek birîndar du birîndar bûn xeter jî bûn. Me dirîn birîne tu ew çare kirin û û me gotê bibene cihê kaniya Mîrbedrî silal bû. Min got bene cihê bilind ku da sibehî jî bihên îlaca hewa bikeyin. Çunkî dihên berdewam divê em îlaca hewa bikeyin. Em çûne tanê û me îlac kirin. Kîtaba xwe kîtabek neşir kiribû Şûiya. Êkê ser televizyoneka evêdî gotî wextê kîmyawî çêbû ya Hizba Şûî. Gotî doxtorêt me ji Meranê hatin. Teb'an Meranê du roja dîre şwêrê. Ne gotî. Êwe yekser gehiştine ser. Em gehiştîne belê. Destan xweş. Paşê kerbêt min jê vebûn. Rojekê min dît min gotê te yahu gotiye he. Gotî ez dê kîtabekê çêkem, ez dê teb'ekem ka tu binivêse, çi dinivêsî hîn diheq in, hewa hîn hatibûne te re me. Ew kîtab jî ya teb'e kirî, teb'a sê ya tê de navê me hemiyê tê de ku em ê çûn me îlaca wa kirî. Em kure bûn deh roj e me dinya nedît. Bizzabet. Dest destan xoş be. Zor memnûn kak Subhî, kak Mihemed, kak Omer. Zor zor memnûn. Zor çawtan maz dikim. Gelê gelê memnûn bû jî rastî eva delîveka baş a da me. Vê delîvê înşallah em şabîn ku keka geleka kêm Bû di vê televîzyona 24 televîzyoneka pîroz e ku dengê me gihan bîte bînerê dixwe û gihan bîte hemiya pêk ve memnûn. Destan xweş bî. Zor spas دەکەین بینەرانی ئازیز سوپاسی ئێوەش دەکەین کە لەگەڵمان بوون لەگەڵ ئەو قارەمانانەی کە ئەوەی ئەوڕۆ هەیتمان بەرێ ڕەنجی خەباتی ئەوانە زۆر سوپاس ئێوە شاد و وڵات ئاوەدان.